Wê bir nabû. Got hebû sê hebraya bû dinê bûn. Navê yekî Ahmed bû, yek Mihemed bû, yek jî Hesen bû. Paşekî ji hebû sê heb qîzî hebû. Qîzî wî jî xaman e li mêran ew jî. Got delîlî derxist ser xanî got heyê werin ber qesra me derbas bibin. Û herkê sê bigîza destê qîzê xwe. Got ev qîzê min sêvê xwe li pişta kîjanî xin ez ê qîzê xwe bidim wan. Gola ev bajaranê herkê çi qeda kê de hebû xwe edilandin û hatin ber paşê de derbas bûn û tujî bide pişta kesî nax. Gola Ahmed derbas bû got a mezin pişta wî xist. Mihemed derbas bû got a nîvî got wî jî na pişta wî xist. Got a paşî ma ku Hesen jî derbas bû ku a piçûk jî na pişta Hesen xist. Got her sê qîzê xwe da wan. Da wana darekî de çû got paşa çavî kor bû hebs bû. Her du çava hebs bû. Got hekîma got wala awa ya di sêvê xelatê bê dermanî ew başka dermanî tune. Xwe bixwe wê çavî sax bibe bi wek ewil. Got wê kî here kî awa ya di sêvê xelatê bînî got wala Mîrza Heme ji xwe li ew ku Hesen Balazdayî yalnız her du zavê te dina wê ew heroîn wir. Vana lê xistin çûn. Ez bê xuar bûn çûn. Got Hesen got wala wan nabe got ez ê lama wan herim xwedê wan nabe. Got Hesen çû mîna vana jî herin li dorê çemê reşo deelkê wan dira xwe gû kirin û tîr û kewanan dinê her du birayî. Got vî jî seja wan da got qexo nîş wane da û rabû wan derbas bû çû. Çû çû ji ser kanîkî. Ser kanîkî nîvroyê û rawil beja xwe kir nanê xwe xwar. Û bala xwe da way sofîkî ji wê dihat ew ji hat ser kaniyê selam aleyk û aleykum esselam. Got Îdo Hemed çû destê wî got ha xortê dilat kuwa çî got xwedê apo got ez jî nizam ez kuwa herim. Got xezûrê min ji her du çava hafiz bûye. Û got nizanim mesela ava ya te sêvê xelatê divê derman e. Ez ê ava ya te sêvê xelatê li kurê û ji ku bînim. Got kurê min ez ê me tazir xocê Xizir. Û ava ya te sêvê xelatê cezê ji te re bêjim yana wila zor e. Ê got wila xêra xwe ji min re bêjî baş. Got binê ev sê rê ser vê kaniyê diçe. Got ev yanê a çûna yanî hatiba tê. Mewzû her gav milat lê çû tê. Ev ya jî hatiba tê, ev ya jî a çûna hatê. Mewzû çû ji wê de nayê. Erê got ava ya sê vê xelatê kîja riyê de yî? Got wila ev ya çûna hatê. Mewzû çû ji wê de nayê, a li wê riyê de yî. Got wila ez mecbûr ma po got wir de wê herim wê riyê de herim. Erê got baş got tu çûy. Got tê herî neqebekî heye tê li derê neqebê bisekinî. Hespê xwe li wir girêdî û linkî xwe bavê wî alî yek vî alî bêlî. Got wê terî tirûdê çolê, gur, rovî, welhasil her tişt qijik bêhal. Tu pişt xwe nefatilî. Heta rast dikeyî tu rastî xilas nekî. Û tu pişt xwe fatilî tê bî kevir. Loma di vê riya çûna hatî. Baş. Wila xatir jê xwest û çû. Çû ber wê neqebê sekinî û linkî xwe da vî alî yek da wî alî û teyr dûr da got hat. Ev ya li pişt xwe nefatil heta rast xelas kir. Rast xelas kir bala xwe dayê tey dengê tey tey dûr da gura û tişta nayê. Û bala xwe dayê way du heb kurik li hev dixin her du birayê hev in. Çû ba wan got law çima li hev dixin? Ê got wala em her du ji birayê hev in. Şivikî me heye û teyfikî me heye. Ew dê şivik ji min re, ew dê şivik ji min re. Kes teyfikê qayîl nabe. Ê got ka we ji hev qetînim. Ê wala got te xêra xwe me ji hev qetan da baş. Got tê çawa me jev qetînî got ê kevir kî bavêjim û li we birênim. Kî ji we çû ewil kevir hanî ba min şivik jê re û tevfîk jê dîne. Got wala baş. Û wî jî xêçik û heta milî girt avêt û Evana çûnê. Evana çûnê got wî şivika xwe li tevfîkê xist her du wî sêr in. Tevfîk û şivik sêr in. û bû sê û bala xwe daye erê kîjan dibînî kîjanî mesela kevirhanî yan zarok wî nabînin bû sêr. Wala yê xist çû. Çû ê ava ya dê sêvê xelatê di pişt heft derga de yî. Heft deriya de yî. Her heft derî jî bi nobeçî ne û nobeçiyê wî jî sêr. Kes gere derbazî ba wê odê nebe. Viya çû ber derê qesrê got şivka xwe li teyvkê xist û bû sêr. Bû sêr û kir mûkî û di ber deriya derbaz bû. Di ber deriya derbaz bû got evan sêrbaziyana wî nedî. Got wî nedî Got her heb derî derbas kir çû oda qêziyê. Bala xwe daye wa qêzik li ser textê xwe razayê. Li ser textê xwe razayê û kemka kelger ser çavê wê yê bîna wê xwe lê dixe diçi arîka û canê tê xwarê. Û rabû Çûr wê qêskê qeştik sêva wê xwar, firka wa şerpikê wê jî xwar û ket binê textê wê. Ket binê textê wê û rabû Êdî bi şê xwe çû ber eynî xwe eh, şexa li wê sor bû. Qeştik sêva wê ji xwarine û firka we şevkê wê ji xwarine. Wêdik dîn bû. Ya heqan û çê min hene. Û pişt heft derya da min. Ev kî hatiye wisa kirî? Got gazî kir got tu çi êsin wî çi cisin wî xwe derxe. Û tu liyaqê min bê ji xweş te re tu ne liyaqê min wala îşê te nexweş. Mîr Hemed derket do Hesen. Û Hesen derket û Hesen ji xortkî dilar do û qîzî pê qayil bû. Lê ku te hatî çi gola hatim ava yadê sêvê xelatê xezûrê min heye û çavê haviz bûyî gotina ava yadê sêvê xelatê derman e hatim wan. Ê got em jî çare jê tine got ji wê de aydê min. Got ji wê de aydê min guravo îca qîskê xwe kir qepik û Mîrza Hemed kir çend hebçîçik û got ber deriya derbas. Got van nûriçiya sêra wan qewetî got nabîn. Got heta ji her heb deriya derbas bûn ava ava ya sêvê xelatê jî lanî nayîne. Gotiya qîzkê yê deng pê de çû got wela qîza televiya. Xortkî hat wê bir çû. Ê got sêra ya wê jî ze'b e. Got pey wan ket. Pey wan ket evana dîn xilas nabe. Gonî aşik li wê dilê hebû devê riya wan a goanî Mîrzehemed kir aş, xwe jî kir aşvanî qîzkê û xwe da der. Got bala xwe dayê Cavê hat wisa bi kilebîn tê goa ajvanî ajvanî goa gote tu qîz û xort nedî derbas bû got wela vêga xortik û qîzik derbas bû û edelet kirin. Got veya şitifî. Şitifî dî xwedê xilas nabe. Goanî qîzkê Hesen kir hewl û xwe jî kir me'ekî reş û xwe lê bada. Lê bada heta serî. Gofreya jî şû hilanî û dorê hewda çû hat ya qîzkê. Lêxê wê li me'er kevil qîza wê kevil. Lê nexê çawa be? Û rabû ji qîza xwe re got qîza min xwe veke jê xwe tu liyaqî wî wê ji xwe ez ê te bidimê wela. Û xwe tu ne liyaqî wî xwe dê bikujim. Wela xwe jê vekir û Hesen jî xortî delal e lo. Liyaqî qîza wê yê got anê û her noqla xêrê bid were û bertira. Û van ji awa ya destê xela Tehranî hat. Û hatin leqay her du birayê xwe hat. Hesen leqay her du birayê xwe hat. Got çi dikin got wila em çi dikin. Got dilê xwe da xezûrê me kor bû û em hatin awa ya sêvê xelatê dermanê wî yê û xwe ji xwe nizan li kî li memleketî û li kure. Wila em van xwar. Ê bo vê ku awa ya di sêvê xelatê ku min re yî ez bidim me winê çi bidin min got. Ê got wila tişkî me tune ku em ê çi bidin. Ya got tişkî rehet e vêga ez agir bikim û qaşa gustîra xwe sor bikim û ew winê xwe tazî bikim ev lê kulê me kawa pişta qorkawa dênim û got ya awa ya di sêvê xelatê min ba. Wila wiya rehet e. Vana xwe tazî kir, ev ya jî gustîra xwe sor kir û pişta xwina wan de danî û awa ya distê wê xelatê da wan û vana kêr wan bû birê û çû. Û hatin wî bajarî dan awa ya distê wê xelatê dan xezûrê xwe, xezûrê wan çavî pîsax bû, bû ewil. Got her du xweyê wê hatin li pîreka Hesen dixin. Wê mirê me çû awaya sêvê xelatê hanî û way da bavê me çavî sax bû kamerê te kê xwarî. Hela gotim wala mirê min ji wan mirê. Got her ro lê dixin got Hesen jê re got jinê got got wan nav xwe bê. Got tê vê nala te xistin tê bêjî wala awaya sêvê xelatê mêrê min haniyê û birêza day mêrê we û qaşa gustîra xwe sor kiriye bi xwina mêrê we daniye. Îca hûn ê herin malê hûn ê bên westiyane û hûn riya dûr hatine em ê serê we bişûn wextê xwe tazî kin hûn ê wê dexmê bibînin. Hûn ê wê gazanin xwe mêrê min aniye û dayê wan. Ne wisa we em bela we ji min nabin. Got baş. Gola jin dîsa bahar dana hatin lê xistin. Got vêya got hela mêrê min haniye. Got ne mêrê wan haniye û birêza agir kiriye û qaşa gustîya sor kiriye xwina wan danî hê dayî wan. Got min her malê û min li serê wan bişûn û tê xwe tazî kin û nê dexmay bîn. Wala vana çûn gotin vana gotin ka em serê we bişûn mastiyana û riya dûr hatine. Vana jî nizan çi bazarê ka. Rawuk tazî kirin û xwe serê wan bişûn. Bala xwe behekî qurskî asa kulê me kawana çêbûyî. Got hatin bahar da hat ba bavê xwe ba paşê gotin babo wala Hesen li haniyê awa ya sêvê xelatê haniyê û birêza day mêrê me û way xwina wan şotan. Û paşa gazî kir got kabra Hesen were. Û Hesen hat û anî bir kuncikê odê li seriya xwe rûniştan. Got seriya xwe rûniştan got wê got anî Mizaheme lo ew ku Hesen kir wezîrê min ê xwî rastê û çîroka em çû diyar Ehmedê bavê me hemiya.